دیاردەیە ڕەڤاندن و گرتن و ئیشکەنجەکردن و نەفیکردنا ڕۆژنەمەڤان و قەدەغەکردنا کارێ ڕاگەهاندنێ لە ڕۆژئاڤایە کوردستانê berdewame ku di navbera her dem û demekê de rojnamevan tên girtin û gefilwan têkirin eger karê xwe berdewam bikin. Di 12 Eylûna îsal de çekdarên PYDên û çegehanê Arke İsmaîl Elî girtin û piştî sê rojan jî girtinê û îşkenceyê ew serbest berdan lê gef lê hatibû kirin eger di karê ragihandinê de kar bike. Her wiha berîniha jî çekdarên PYDên û çegehanê Arke li bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê Raman Hisso girtibûn û piştî çend dem ji mêran ji lîkolîn û lêdanê ew serbest berdabûn û avê tibûn çolekê. Her wiha di çileya îsal de çekdarên PYD li bajarê Dirbêsiyê rojnamevan Cengîn Elîko girtin û tiliya wî şikandin ji ber karê wî duwarê ragihandinê de. Her wiha li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê jî her du rojnamevan Pêşewa Behlewî û Rodî İbrahîm jî girtin û ew nefîkirin ji bo Herêma Kurdistanê. Li bajarê Dêrikê jî heman çekdaran çend caran rojnamevan azad çemkarî girtin, her wiha rojnamevan Ronî İbrahîm jî girtin û piştî lêdanê ew serbest berdan. Di heman demê de çûna rojnamevan Rengîn Şero jî ji bo Rojavayê Kurdistanê qedexe kirin. Ne tenê ev kiryar lê berî çend rojan çekdarên YPG êrişî ofîsa radyoya Amûda FM li bajarê Amûdê kirin û çar rojnamevan girtin û piştî çend dem ji mêran serbest berdan. Ji bilî van girtin û revandin taneha her du nûçegehanê Yekîtî Mîdyayên bi navê Berzan Şêxmûs û Alan Mihemed ku di 16 Tebaxa îsal de di dema beşdariya wan di merasîmên pêşwaziya cenazeya şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî de girtin û taneha di zindanên PYD de ne. Ya herî dawî jî ji girtin û îşkencekirina rojnamevan serdardarî li bajarê Hesekê bû. PYD bi azadiya ragihandinê li Rojavayê Kurdistanê bang dike lê di heman demê de bi dehan kiryarên bi vî rengî di derheqê rojnamevanan de pêktîne û zindanên xwe tenê ji bo rojnamevan û çalakvan û siyasetmedaran vekirine.